Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Gelî temaşevanê me hêja, îro jî em ê ser ekrana Rehber TV bi bernameyeke nû bi hevdu re bin înşallah. Xweha me sûde hûn bi xêr hatin. Xwedê ji te razî. Hûn baş in înşallah. Elhemdulillah. Temaşevanê me hêja, di bernameyê me derbas bûyî de me behsa heyata Hezretî Nuh aleyhîsselam kiribû. Bi rastî jî emrekî 950 sal bi micadelê derbas bûye yek nikare çend heftiya bêje. Lê dîsa jî ji bonî ku em ji xwe re ders û îbreta jê bistînin bi qasî ku Xwedayê Teala firset dayî me, me anî ziman. Îce îro jî em dixwazin em behsa heyata Hezretî Hûd aleyhîsselam bikin. Kî Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de jî di heft ciha de navê înakê zikir kiriye. Piştî Hezretî Nûh aleyhîsselam li gorî rîvayeta pêxembertî ji wî re hatiye. Malûm qewmê Hezretî Nûh aleyhîsselam ê ku ewil pûtperestî xiste nava însaniyetê bû. Dûv re jî Xwedayê Teala ew helak kirin. Îce piştî Hezretî Nûh aleyhîsselam li gorî rîvayeta bi heft bavika Hûd aleyhîsselam digihê Hezretî Nûh aleyhîsselam ji torinê wî ye ew jî. Îce îro em dixwazin em di vê bernama xwe de heyata Hezretî Hûd aleyhîsselam bînine ziman. Înşallah em jî temaşevanê me jî em jê îstîfade bikin. Xwa me sûde îro di heyata Hezretî Hûd aleyhîsselam de di heqê eslê wî, neseba wî, ji qewmê wî nakê de hûn karin çi ji me re bêjin înşallah temaşevanê me re jî. Xwedî ji te razî be. Bismillahirrahmanirrahim. Hûn temam xêr hatin ser ekrana Rehber TV'yê. Înşallah em ê basa Hûd aleyhîsselatu weselam bikin. Hûd aleyhîsselatu weselam torunê Nuh aleyhîsselatu weselam tê ji xwe çawa ku te dihanî ziman. Zaten Nuh aleyhîsselatu weselam em tim dibêjin bavê însaniyetê di duayê. Gavê ku gemî hate Cûdî daxî danî li gorî rîvayeta vêca ew kesê ku di gemiyê de bûn hemî bela bûn ser gemiyê peya bûn. Ew rawil û ew nebatat Rebbê alemê teqdîr kir dîsa ser ser rûyê kaînatê ava kir. Çunkî milkiyê xwe daye dixwaze wê ava ke dixwaze wê xera ke. Do xirakirinê Rebbê alemê dinya ji însaniyetê re nû ve ava kir. Vêca sê heb zarokê Nuh aleyhîsselatu weselam di gemiyê de bûn. Tedî yek yekê pê îman nehanî ew helaq bû çû çar zarokê wî hebûn. Sê heb pê re li gemiyê siwar bûbûn. Navê vana yek Sem bû. Yek jî Ham bû, li gorî rîvayeta yek jî Yafes bû. Nuh aleyhîsselatu wesselam gavê ku ser gemiyê bejêr bû vêca nebîtiya erê mudetekî dewam kir hema lazim bû vêca wekîltiya wî de yek pêş ve here. Çunkî her kes wê her kes ku li dinyayê wextê xwe biqedîne wê here. Qewmê Nuh aleyhîsselatu wesselam jî helaq bûbû û emrê wî jî ser 950 ji xwe sadece teblîx kiribû hewqa sal. Ji ber wîna di nava zarokê wîn de her sê zarokê wî de dibê en yê ku pêş ve derdiket, en ê ku zane, bi aqil, ê ku bi ehlaqê xwe jî dibê heta dibê bi ehlaqê xwe jî li bavê xwe hatibû navê wî Sem bû. Dibê Nuh aleyhîsselatu wesselam wî wekîl olaraq ji xwe re tayîn kir yanî feka bû wekîlê wî, nesîhet lê kirin, gotin jê re gotin hanî lazim e çawa wê emel bike. Dibê bi vî şeklî dibê her zarokekî Nuh aleyhîsselatu wesselam li şiqekî kaînatê bela bû. A ev Sem Sem jî li alê li gorî ku rîvayeta li alê Erebîstanê ji xwe re cî digire. Şiqê alê Erebîstanê cî digire û zarokê wî li wê derê zêde dibin. Heta Hûd aleyhîsselatu wesselam dibêje heft bav. Yanî di rîvayeta de dibê heşt bav. Yanî ev rîvayet de giş dibin ev ne zav muhîm in. Hin dibêjin çar e. Hin yanî ne zav muhîm in. Çunkî sonuşta em zanin ew sîlsîle digêje Sem. Yanî çar bav be jî digêje Sem, şeş bav be jî digêje Sem. Vêca kalê Hûd aleyhîsselatu wesselam yê çara Navê wî Ad bûye. Jê re digotina Ad. Çawa ku vêga hanî Yaqûb aleyhîsselam leqabê wî, bernavkê wî Îsraîl bû, ji kurê wî re digotina Îsraîl o zarokê Îsraîl, Îsraîl oxullarê ji wir derket ya. A îşte ew ji torinê Sem, Ad jî kalê Hûd aleyhîsselatu wesselam yê çara ye. Li gorî rîvayeta wiha ye. Vêca qewmê wî jî, qewmê wî dibêje. Pêşî pêşî li semanîn ew ciyê ku ew lê disekine gemî lê disekine. Pêşî li wê derê cî digirin sora ji wir radibin alê Erebîstanê ve diçin. Gorî ku hate rîvayetkirin dibê li alê Yemen û Ummanê ne ciyê ku ji xwe re cî girtine. Li wê derê gavê diçin ne zav in, ne zêde ne, ne xilbe ne. Hema gavê ku cî digirin veca li wê derê belawela dibin. Li wê derê qewmê wan mezin dibe, belawela dibe, neslekî nû ji wan zêde dibe. Xwa Mesude hanî ji xeynî zarokê Hezretî Nuh aleyhîsselam jî ê ku misilmanê îman bo anîbûn, piştî gemî disekine û midetekî bi hevdû re dimînin, nexweşînek wa dikeve. Bi wê nexweşiyê dibêje temam wefat dikin, bi tenê her sê zarokê Hezretî Nuh dimînin. Îca ji bonî ku însan zêde bibin, Hînga Nuh aleyhîsselam dibe yekî dişîne Erebîstanê, dibe ev der wê mekan ciyê te be wê Tê li vir bimîne, heyata xwe li vir bidomîne. Yekî dişîne diyarê Rûma, yekî jî dişîne rexê Efrîqa, yanî rexê Hebeşiya vêge. Her yekî li cihekî dinyayê bi cih dibin, li wê dirê zarokê ya zêde dibin û însan ji wa zêde dibin. Ji xwe ji ber wilo jî axlebî dibêjine Hezretî Nuh bavê însanayî di duwa ye. Ê însanî mane tevî zarokî zêde bûne. Ama dibê di nava van zaroka de ê ku salih ekseriyet le dibê ê zêde salih ji qewmê şey Sem Sem aleyhselam ve hatiye yanî ji wî zêde zêdeyî çêbûye. Îşte ev torinê wî jî ciyê ku mesela li wî ciyî berdane rabûne ji wir çûne çûne alê Yemenê ve. Li wê derê Quran gavê behsa wî cî dike, ew der ew cî tepelik û ne hemî feka çiya û ne wisa ji qûmê tepe û ne hemî navê ji bonî wê derê dibêjine ehkaf. Îşte Quranê de navê sûreyekî ehkaf e, ew ehkaf ciyê ku Hûd aleyhîsselatu weselam qewmê wî li wê derê maye navê wê derê ye ehkaf e. Zaten di Quranê de derheqê Nûh aleyhîsselatu weselam de gelek ciya tê behskirin. Hem memleketê ku lê ye behsa wî tê kirinê dibe ew der ehkaf e, hem jî heyata wî ku çawa pêxembertî jê re hatiye di nava wî û qewmê de gotinê ku derbas bûne hemî Xwedayê Teala yek bi yek ji Quranê de bi me daye hisandin. Binêre dibê Resûlê Xweda aleyhîsselatu weselam gavê ku behsa hinek mesela di Quranê de dike, Tedî Yahûdî jî hanî li dû van pêxembera wê Yahûdî jî werin. Basa heyata wan jî dihate kirinê. Basa meselê Xirîstiyana jî dihate kirinê. Dibê gavê Resûlê Xweda basa hinek mesela dikir, dixwestin ku Quranê qeralamiş bikin ya. Digot ji xwe em va mesela zanin ev meselê berê ne. Ti pê hisiyayê ti dibêje. Ama dibê Xwedayê Teala mesela Hûd aleyhîsselatu weselam di behsa qewmê Hûd aleyhîsselatu weselam ji wa pêxembera re nekiribû. Yanî ev meselekî xeybî bû. Heta wêga nehatibû gotinê ji ti kesî re. Îlk ji pêxember ewilî ji pêxemberê me aleyhîsselatu weselam re behsa Hûd aleyhîsselatu weselam hatiye kirinê. Û ev behsa wî jî Yek bi yek vêga înşala gavê ku wextê û zemanê me hat em ê behs bikin. Îşte Hûd çi ji wa re got, wa çi cewaba Hûd da, çi wa hate emelkirin. Xwedayê Teala van vê meselê hîkaya heyata wî di Quranê de yek bi yek dibêje. Yanî behsa heyata pêxembera û qewmê wa, meselê di nava wa û qewmê wan de derbas bûne, basa hinek pêxembera Xwedayê Teala Quranê de behs dike. Mesela Salîh eleyhîsselatu weselam jî yek ji vana ye. Îşte Hûd yê ewil ye, Xwedayê Teala yek bi yek basa heyata wî di Quranê de ji me re kiriye. Hûd aleyhîsselatu weselam vê carê qewmê wî diçe li wê bölga ku vêga em dibêjine bajarê Ummanê ye vêga bajarê Yemenê li wan wan cîwara cî digirin li wê derê zêde dibin. Li wê derê Xwedayê Teala dibê xweşiyeka wisa dide wan e, xweşiyeka wisa dide wan e. Di wê donemê de kesî ku di wê xweşiyeka wisa de tunebû. Dibê hem alê bedena wa ve Xweda dawa, hem alê nîmetê xwe ve Xweda dawa. Dibê însan nê wisa bi quwet bûn, însan nê wisa bi bejindirêj bûn, wisa heybetlî bûn, quweta wa zêde bû, dibê çi bixwestina karibûn bikirina. Binêre vêka belkî bejn û bal û quwet ji însanan re nilazim e. Çima? Çunkî tu pê li dûmeyekê dikî, tu hemî ewka dişixulînî. Yanî hemî makîna dişxulînî. Vêka îtibar di ne di bedena însan de ye. Vêka îtibar di eqlê însan de ye. Çiqa însan baqil be, çiqa însan zane be, çiqa însan şareze be, bike, çêke, têxe meydanê, vêka ew îtibar dibîne. Ama ka wê dema ku qewmê Nuh Hûd aleyhîsselatu weselam em bên ne bîra xwe, çi ji te re lazim e? Quweta însanê ji însana lazim e. Quwet lazim e ji însana re. Ê di wê demê de jî binêre kî çiqas quwetlî be, kî çiqas hanî karibe kar pêk bîne, Ew însan wê zaftir heyata xwe karibe xweş bike. Çunkî quweta wan heye. Vê carê Xwedayê Teala ev quwet dabû qewmê Hûd aleyhîsselatu weselam. Piştî ku li wê derê gavê ku zêde bûn Xwedayê Teala wisa nîmetê xwe da wan, wisa nîmetê xwe da wan, dibê kanî ji wê derê hebûn, kaniyê wan honga zêde bûn, tedî wêga însan jî ser rûyê dinyayê zaf tinin ku qaynaxê qaynaxa biçikînin û xelas kin feka vî zemanî. Dibê avê wan hoqa zêde bûn û ew jî hingî şareze bûn. Dibê bax û baxçe ji xwe re ava kirin. Dibê bi xaniyê normal qayîl nebûn, vê carê ji xwe re di çiya de, dibê ew çiya hemî dihanîne xwarê, ji xwe re tê de xanî ava dikirin, ji xwe re tê de xanî lê dikirin. Dibê bi vî şeklî çiqa dinya ji xwe re ji xweş û ava dikirin, lazim bû şikir ji Xweda re bikirina, wan Xweda ji bîr dikir. Xweda ji bîr dikir, şikrê Xweda nedikirin. Çiqa pêş ve diçûn, vêca kibrê wa digirt. Digot em hevqas mezin in, em hevqa jêhatî ne, em hevqa zane ne, ka li baxê me binêre, ka li bexçeyê me binêre digot bi vî. Digot jimara heywanê xwe nizanîbûn hewqasî heywanê wan, bax û bexçeyê wan. Cewa got qey ew quwet ev tiştê me temam ji me ne yanî ji quweta me ne. Îşte dibê hanî ew quweta ku ji destê xwe dikirin ya ji wan wan kirê wê quwetê wa ji xwe re haniye helbikî Xweda dabû wa. Binêre sebebê xulqa însan kî ye? Xweda ye. Sebebê ku însan wê çi cinsiyete were ser rûyê dinyayê, wê bejn û bala wî çiwa be, wê rengê çavê wî, wê rengê rûyê wî, wê çawa be hemî ni Xweda tayîn dike. Hemî Xweda tayîn dike, hemî Xweda bellî dike. Ew rizqê ku ser rûyê dinyayê ava dibe. Qaynaxa wan kaniya wan ava kî kî ye? Xweda ye. Barana ku ji asûmana bejêr dibe kî kî bejêr dike? Xweda bejêr dike. Yanî gavê ku însan bifikire, însan wê zanibe ji xwe quweta wî li ser van tişta tune. Ama însan ji vê fam nake yahûd însan vê qaçirmiş dike. Ê ku vî bi însan dide ji bîrkirin şeytan e. Yanî nahêle însan şeytan şeytan nahêle însan bifikire. Şeytan ku bihişta belkî însan ji xwe re bifikiriya ama wisa li hesabê nefsa însana jî tê şeytan wan fikrê xwe yî zerarlî di dilê însan de di serê însan de dişixulîne însan heqîqeta xwe û heqîqeta însaniyeta xwe ji bîr dike. Çunkî ti quwet destê însan de tune ye heta ku Xweda nede însan. Eger ku Xwedayê Teala quwetê nede însan nikare vî destê xwe ji erdê rake. Eger ku Xwedayê Teala quwetê nede însan nikare qepaxê çavê xwe bikire veke. Ema qewmê Hûd aleyhîsselatu weselam ji vî ji bîr kir. Lê rihên di va çiyayê mezin de van xaniyê ku ava dikirin, van bînayê gösterişlî ku çêdikirin. Binêr dibê hoqa ava wa zaf bû bi ava wa. Hoqa kaniyê wa hoqa zêde bûn jî dibê di binê erdê de ji xwe re depoyê avê çêkiribûn depoyê avê. Dibê wan depoyê avê ji xwe re bax û bexçe ava dikirin. Dibê pava bax û bexçeyê wa hingî delal bûn delal bûn ji wa re digotine Îrem. Hingî bereketlî bûn, hingî fêkiyê wa zêde bû, hingî şînayiya wa dilal bû, jê re digotine Îrem. Hanî dibê ya tê gotine Îrem Baxlarî. Ha îşte ew bax û baxçe û bostanê. Li gorî rivayetna ji xwe ame sûde dibê Îrem navê baxçê cennetê ye jî ceyanî wa jî baxçê xwe dişibandine hanî hingî hewqasî xweşik bûbûn ku digot yanî baxçê me jî weke baxçê cennetê ne. Xwe bi wî şeklî ew dikirin. Nefsa xwe bi wî şeklî tetmîn dikirin. Çunkî piştî ku Xweda da wa, vêca wa jî pêk ve çûn lê pêş ve hanîn eynî hinek însanê vî zemanî. Vêga dibêjin kî bi aqlê alê îlmê xwe ve, aqlê bîlima xwe ve, aqlê teknolojiya xwe ve pêş ve çûn. Sima haşa vêga dibêjin kî haşa aqlê me ji qanûnê Xweda dibêjin mezintir e. Dibê aqlê me haşa ji zanebûna Xweda zêdetir e. Ê bi vî baweriyî bawer dikin û îro di vê demê de di vî zemanî de kenê xwe bi qanûn û nîzamê Xweda dikin. Yanî ferqa ew kesê ku wêga bêaqiliya xwe ji xwe mezin hesab kirin û bûne sebebê helaqa xwe ji wî qewmê Hûd û ji vî qewmê vêga ew ê ku Xweda ji bîr kirine, ew ê ku bi aqilê xwe xistine pêşiya mezinbûna Xweda, ferqa we hîç ji hev û dinê tune. Sonunda her du jî xafil in. Xafiltiya wa çi ye? Xweda ji bîr kirine. Xwe pêş ve derxistine. Îşte qewmê Hûd bi vî şeklî xwe pêş ve derxist. Gavê ku Xwedayê Teala da wa, pêşî Xweda ji bîr kirin. Xweda ji bîr kirin û rabûn ji xwe re pût û senem çêkirin. Eynî feka qewmê Nuh ji xwe re pût anîne meydanê, ji xwe re pût ava kirin. Birîne Rebê Alemê derheqê qewmê Nuh ku gavê ku Xwedayê Teala nîmet li wan kirin û lutf û îhsan li wan kir û hewqa qencî bi wan kir, wan jî bi nankorî Qarşiliq da Xwedayê Teala Rebbê Alemê di ayeta Fusilet de ayeta 15 de wiha dibêje, Dibê ew qewmê Ad tune dibê ew qewmê Ad ser rûyê dinyayê bêheqî xwe mezin hesab kirin. Bêheqî xwe mezin hesab kirin. Çunkî mezintê heqê kî ye? Mezintê heqê Xweda ye. Ne heqê evda ye. Tu di milkê Xweda de tu diçî ew kanî û ew bax û bostanê ku Xweda didî te feka ku te ji xwe re çêkiribî, wê quweta Xweda dayî te feka ku te dabî xwe, tu wî heqê îdda dikî. Loma Xwedayê Teala dibê bêheqî ew qewmê Hûd ser rûyê dinyayê mezintî xwe bi mezintî hesab kir. Dibê gotin kî ji me quwetlîtir e? Kî ji me qewetlîtir e gotin bi vî şeklî derketine meydanê. Dibê wan ji bîr kir ew ê ku wa xuliqan Xweda ji wan quwetlîtir e qê wan wê quweta Xweda nedî. Binêre ew Xwedayê ku wa xuliqan ji wan quwetlîtir e qê wan wê quweta Xweda nedît. Dibê ew Xwed ayeta dewama ayetê de Xwedayê Teala dibê dibê ew ayetê me înkar dikin. Binêre her eşyakik ayetek e, her eşyakik delîlek e ji mezinaya Xweda re. Gavê ku însanek rabe îro kî ji me be vêga em jî ew jî kî were ser rûyê dinyayê kî hatibe çûbe. Gavê ku rabe ser rûyê dinyayê binêre û li avê temaşa bike, behrê temaşa bike, baranê temaşa bike, erda Xweda temaşa bike, fêkî û nebatata temaşa bike. Eger ku ew eydê wî be û yahûd eydê hinek mexlûqê dibe, lazim e ti tiştek were bîra wî, meznaya Xweda, rehma Xweda, lutf û îhsana Xweda. Çunkî Xweda wa dide. Ne însan wan dide. Tu li kîjan heqîqeta eşyayê binêrî, ê ku wî dixulqîne Xweda ye. Ê ku xwe wî dixulqîne Xweda ye. Hele zaten bah û baran û ev mexlûqê ku di kaînatê de feka van quwetê ku meznaya Xweda şanî didin, geleka însan timî daîm li wan bifikire û ji meznaya Xweda re şikur bike. Çunkî ne kesik baranê dibarîne. Yanî vêga her kesê ku vêga te ev temaşa temaşevanê me yê ser ekranê vêga ê ku li me guhdar dikin. Em hemû ji xwe bipirsin ku Xweda baranê nebarîne, Xwedê ji te razî em karin bibarînin? Em nikarin bibarînin kî? Binê ku Xwedayê Teala wan nebatata di binê erdê de dernexe ava neke, wî bax û bostanî, wî bexçeyî ava neke, ku wê quwetê şanî nede, kî kare bi şanî bide? Ti kes nikare kî? Binêr di heb di cînarê hev û dinê bexçe li ber hev û dinê dê tênin nava wa de rêçikek heye tu lê dirênî bexçe yekî ê ku bax û bostanê wa hina neha zanin tu lê dirênî bax û bostanê yekî her darê yekî belkî kîloa jê tê darê di tu lê dirênî sê çar lib tê de ne yahûd hişk bûne yahûd xera bûne ma av se her du wa de jî diherike belî û tav her du wa jî germ dike Her du ji kokê her du ya jî di xweliyê de ne. Çima Xwedayê Teala yekî fire dike, çima Xwedayê Teala yekî teng dike? Çunkî Xweda di Quranê de dibêje, dibê kefîlê rizqê we ez im. Çi lazimê însan e di heyata îmtihana însana de Xweda wî dişîne. Ema dibê ka bisekine wê evdê min vî bibîne vî nebîne. Îşte wiha da qewmê Hûd aleyhîsselatu weselam Rebbê alemê pir dawa. Hem di bedena wan de nîmet dane wa bi hebûna wa, dibê hem jî di malê wan de, milkê wan de û wî rizqê wan de Xwedayê Teala da wa. Ê di vê derê de çi lazim bû ji însana re? Lazim bû şikir bikirina ji Xweda re. Ji ber ku Xwedayê Teala wî nîmetê wan ser wana zêde bike. Ji xwe xwe Mesûde li gorî tê gotin vê tarîxa însaniyetê de. Ti qewmê dî dibe weke qewmê Hezretî Hûd aleyhîsselam Xwedayê Teala wilo îhtîşam û quwet nedaye wan. Îca hingî quweta wan a ke ji wan re bûye ketiye pêşiya nefsa wan, ketiye pêşiya her tiştê wan a ke ji xwe melûm e şeytan jî ke ji ber ku nefsa xwe mezin dîtbû Xwedayê Teala wî ji dergahê xwe avît lanet lê anî. Îca ev însan jî dibe ku tepeyekî bilind li cihkê bidîtana ji bin hingî dixwestin ku wilo Bi çavekî mezin li însana binerin, jor ve li însana binerin, diçûn hemen duyî tepeyî de avayî çêdikirin. Heta te dî me got zarokê Hezretî Nûh aleyhîselam ser rûyê erdê zêde bûne. Dibê hê wî zemanî behsa vî qewmê Ad Di nav va însanê dî go ne li ba wa bûn jî, dûrî wa bûn jî, di nav wa de jî xelkê behsa bax û baxçê wan û qesrê wan dikirin. Hew qasî bîne re Xwedayê Teala da wa, ewa îsa ev quwet weke we jî anî ziman, ji xwe dîtin, go ji xwe ev ji quweta me ye, ev bi keda me ye, ev te'ba me ye, me ev tişt heq kirine, em layiqî van tiştan e. Xwedayê Teala ji bîr kir ke yanî weke go Quran îro jî ji me re dibêje, dibê ewê go Xweda ji bîra kirine, Xwedayê Teala jî ew bi wan dane ji bîr kirin, yanî nefsa wan bi wa daye ji bîr kirin. Artiq nizanin qencî xerabî çi ye, Xwedayê Teala tobê bi wa dide ji bîr kirin û di nava gunehê xwe de xerq dibin. Îşte Xwedayê Teala muhafaze bike, wexta ku em bidine ber çavê xwe jî îro hinek Em ê bêjin hinek dewlet in, hinek mesela cihê ku wilo bi şan û şohret in, te dî ku Xwedayê Teala wilo tiştek anî serê wan ku eynî weke bê çawa ew qewmê berê helak dibin û dibine weke çîrokê ji însana re, însan behsa wan dikin, eyn ev jî wiha dibin. Ê binê rizatin wexta ku em difikirin Di neqebeyna wan û Hezretî Nûh aleyhîsselam de wilo zeh mudetekî zêde ku Nûh aleyhîsselam qewmî bê ji bîrkirin neçûye. Yanî muheqeq kî wî wextî behsa qewmê Hezretî Nûh dikirin ji xwe re. Digotin tiştkî wiha çêbûye ema ji xwe re jê îbret nedistandin çunkî şeytan ketibû pêşiya aqilê wan. Nedixwest ku bifikirin ê wexta ku fikirî bûne hanî weke te jî anî ziman te got pût wa jî ji xwe re çêkirin û ji wan pûta re secde dibûn. Ê halbûkî qewmê Hezretî Nûh ji ber pûtperestiyê helak bû, Xwedayê Teala ji ber wilo wan helak kir. Belê. Yanî dibêje xwe talibe dibê hoqa ji rê derketin, dibê hoqa ji rê derketin. Ji xwe re sê pût çêkiribûn. Navê yekê Sam, Samed, Samûd yek ji yanî ji va her du nava yek e. Dibê navê yekê jî Heba bû, navê yekê bî yekê jî Sada bû. Yanî van her sê pûta dibê ji xwe re ava kirin eynî feka qewmê Nuh tapmişî wan pûta bûn. Binê re ga van bernameyê dide me got çi? Me got gavê ku aqîde xera dibe, Ehlaq jî xera dibe. Gavê ku ehlaq xera dibe, emel jî xera dibe, zilûm û bêedaletî derdikeve meydanê. Pêşî şeytan kete dilê wa, nefsa we xapand. Got ûn in ji xwe ûn in, başqa kes tune. We quweta we xwe ûn in, malê xwe ûn in, kesî ji we çêtir tune, ûn ji her kesî çêtir in, wan xapand. Piştî ku wa xapand hêdî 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 aqîda wa zedelemîş kir, rabûn ji xwe re pût derxistine meydanê. Ew bê aqîdebûn ehlaqê wan xira kir, dibê hatine halekî wisa xweha talîbe, dibê hingî pêşve çûn di zulma xwe de, dibê hingî gösterişa xwe de pêşve çûn, dibê ew însanê ku di nav wa de hebûa hinekî zeîf û yanî ku feqîr di nav wa de hebûa dibê bi wê zulma xwe dibê neheqî li wan dikirin. Wan di îşê xwe de dişixulandin. Qebîlenê zeîf dibê di nav wan de hebûna basqinî ser wana dikirin, dibê malê wan talan dikirin. Dibê ji bonî kêf û zewqa xwe hanî kêfê jê bistînin diye, vêca serxweşî halî bi we hakim bûye. Dibê jî însan dianîn di wan çiyayê bilind de xanî lê dikirin, xanî lê kiribûn ya dibê di ser wan xaniya de Wan însanê zeîf û bêçar di wan tixaniya de davîtine erdê û bi wa dikeniya. Binêre, eynî feka însanê vî zemanî. Îro em hemî çi dibînin? Dekrana de em lê dirênin zarokê di salî, zarokê yek salî, zarokê sê salî di binê bombeha de, binê ewka de paramparçe dibin, em hemû sêr dikin. Sebebê kuştina wan zaroka çi ye? Ne ji boy kêf û zevq û heyata van ehlê kufrê xwe ra nebîdiye. Ne ji boy petrola wan e ye. Ne ji boy mulkiyeta wa ku ji destê wa dernekevîdiye wan dera hemû xwe ra kirin. Wan însana hemî kuştin ji bonî di memleketê wan de zevq û sefa wan qenî xira nebediye. Zalim ti carî de gij nabin. Binêr, heqîqet çawa degij nebe, zalim jî degij nabin. Heqîqet nûr e, tav e, zalim jî tahrîtî ye. Ew çawa tarîtiya Hûd aleyhîsselatu weselam di wê demê de çawa hebû, eynî di vê demê de jî heye. Ama serxweşiyekî li ser însaniyetê hakim bûye ku însan vêga sadece bi xwe meşgûl e. Yoxsa binêre Hûd aleyhîsselatu weselam dibe dema wî de dibe gavê ku ew însan dihavîtine erdê dibe cesedê we paramparçe dibûn. Eynî fekayê vêga. Dibe wan însana jî li wan dirên û wan kêf distandin. Yanî însanekî ku Heqeten ku qelbê wî hişk nebe, nebe kevir, ku kerr û kor û lal nebe, wê yek eziyetê bikişîne, çawa tê ji eziyeta wî kêfxweş bibe? Yanî ne însan heywanekî bile tu bû. Tu nikarî ku vîjdaneka binêre hetanî merhemet hinda nebe, hetanî merhemet di dilê însana de hinda nebe ti kes nikare têkeve wî halî. Gavê ku merhemet hinda dibe însan dikeve wî halî. Merhemet jî bi çi hinda dibe? Gavê îman diçe, rehm jî diçe, merhemet jî diçe. Dîna we lê be Xwedê Teala me hemûka muhafaze bike. Van kesê ku vêga ser ekranê me guhdar dikin Xwedê Teala wan jî muhafaze bike û me jî muhafaze bike. Eger ku ew însana ka li wan binêrin ewê ku rehm bi wan re tune ye çiqas ji însanan re dibibine sebebê aciyê, sebebê kerbê, sebebê siqintiyê, sebebê huznê. Ama ji xwe hîç ne xema wan e, hîç ne li hişê wan aye jî. Qewmê Hûd jî eynî ketibû wî halî. Dev ji nîmetê Xweda berda, dev ji fitreta Xweda berda, aqîdê berda. Bê carê ew halê wa wa hanî halekî wisa bûn eynî feka sebebê zulmekî û di nava miletê xwe de vê carê zerarê dane însan. Gavê ku hal hate vî halî, vê car Rebê Alemê disekine. Muddetê dide însana. Binêre karibû di wî halî de jî wa helaq bikira. Çunkî ji tofanê hatine wî halî ha. Tofanê xelas bûne, sebebê tofanê jî û ew şirkê ku vêga ew tê de ne ew şirk û zulm bûye. Feqat piştî wê tofanê eynî ew kesê ku bûye sebebê tofanê ji we re eynî wan emela dikin. Xwedayê Teala karibû wan helaq bikira. Ama wan helaq nake dîsa. Hêvî hêviya wan dihêle dibê belkî ji xwe re hima tobe bikin. Belkî xwe fam bikin. Belkî teslîmî şeytan nebin. Belkî şeytan wan nexirîne diye. Radibe di nava wan de yekî wisa dişîne. Ew jî ji soya wan naye. Heta dibê Hûd aleyhîsselatu weselam di nav soya xwe de ji alê dêv ve jî alê bav de jî en yê soylî ew bûye. Yanî soya wî pir mezin bûye di nava wan de. Dibê custê wî custe olaraq jî eynî yekî feka wan bejn dirêj bûye. Heta dibê yekî pir xweşik bûye jî. Li kalê xwe Nuh aleyhîsselatu weselam hatiye dibêje. Dibê Nuh Hûd aleyhîsselatu weselam di nava wan de dibijêre û wehî jê re tê û ji Nuh aleyhîsselatu weselam re dibêje kî dibê here dibê wî qewmê xwe hişyar bike. Heta di ayetê de Hûd sûresî de dibêje dibê ji qewmê Ad re me birayê wa Hûd şand. Binêre me birayê wa Hûd şand. Yekî ji nav wan dişîne hanî belkî yekî ne ji ne ji nav wan bişanda ê bigota va em hevqa bi quwet in em ê herin teslîmî yekî di bibin. Yanî deriyê wê jî Xwedayê Teala wê gazinê jî Xwedayê Teala ji ber wa vegirtiye. Xwedayê Teala ji nav wan a însanekî dişîne û ew însanê jî dişîne dibê di nav wa de en yê soylî wî ye, jêhatî wî ye, heta dibê berî pêxembertiyê bi tîcaretê meşxûl dibû Hûd eleyhîsselatu weselam. Pir mert bû. Dibê şefqeta wî jî zêde bû. Di nava tarîtiyê de bû ama dê bulaşmîşî ne şirkê bûbû, ne tarîtiyê bûbû, ne jî zilmê bûbû. Heta dibê özellikeka wî jî dibê pir sedeqe dida feqîra. Çimkî merhemeta wî zêde bû, gavî ku însanekî feqîr didît muheqeq xêrek lê dikir, bi wî şeklî di nava qewmê xwe de hatibû naskirin Hûd aleyhîsselatu weselam. Binêre dîna te lê bê kîjan pêxember tê tarîxa berî pêxembertiya xwe de ehlaqekî xweşik lê ye. Gavê ehlaqekî xweşik li însanekî be te dî careka di jî me behs kiribû. Gavê însanekî qenc û şareze û zane were tê çi bikî? Tê bêha wellahî feyda vî heye ji însana re ka ez jî pêş ve herim pê ve herim qenî feyda wî li min jî bibe. Însanekî ku bi kêrnehatî be, ku nezan be, ku feyda wî jê re jî tune be gavê were ber te jî tu xwe ji xwe pêş ve jî ranabî. Tu ti carê xwe naspêriyê. Çunkî tê bêz feyda wî jê re tune wê çi feyda wî ji min re hebe. Ji ber wî na Xwedayê Teala vê nuqtê de kîjan pêxember hebandibe ew pêxember di nava miletê xwe de jî yekî şarezew bûye. Îşte Nuh aley Hud aleyhîselam yekî wisa şareze ye, yekî wisa zane ye. Xwedayê Teala radibe wî ji qewmê wî re dişîne ku ji bonî wan ji vê zulmê, ji vên xerabiyê, ji vê bêedaletsiziyê şiyar bike diye. Razî be Xwa Mesûde, îro jî wextê me xilas bû. Em ê înşallah di bernameyeke xwe dî de jî dewam bikin heyata Hezretî Hûd aleyhîsselam. Xweda ji we razî be dîsa. Gelî temaşevanê me yê hêja, îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Hetanî heftiyeke dî temam bimînin di xêrê xweşî û selametiyê de. Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu.